Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Mevlana Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Navê min Alî, paşnavê min Yıldız. Yıldız bi Tirkî ye, bi Kurmancî stêrk, bi Erebçe necm. Li ser heq û hiqûqê pîrekê ferkarek yanê sûretî Quranê di derheqê jina de hatiye. Pîreka dayika de hatiye. Xisûsen sûretî di derheqê zilama de nehatiye. Çima? Lewra Xwedayê Teala hewqasa pîrek muqeddes dîtiye. Ez ê qise vêjim. A duyemîn nabê nabê jinê jin e, nabê zilam zilam e. Nabê jinê jin e, Nabê zilam zilam e. Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam hedîsê ku ye dibê El cennetu tehde eqdamil ummehat. Ez temamê malê dunyê re jî dibêjim vê hedîsê bira rast bijî ne nabê binê piyê dê û baba binê piyê dayika de ye. Yanê tê zanîn dema ku dayik ji te razî be Xwedê jî ji te razî ye. Dayik ji te ne razî be Xwedê jî ji te ne razî ye. Ferqiyeta navbera zilam û jina de çi heye? Mîsal dibêjim, zilamê ku pîreka wî dimire, du me sê me hê naqede li zewacê digere. A duyemîn, pîrek yek ewladê ku wê hebe, zarê ku wê hebe, keçê ku be pîrek be, 20 salî be, 15 salî be, 30 salî be, xwe de ser wî sebî, ewî sebî muhafze dike, xwey dike, heyata xwe pê re çirmîş dike. Tê zanîn li viranê çi ye ku karakterê pîreka bira kes nexeyde, ji ê zilama çêtir e. Yanê karakterê soz bi bextê pîreka ji ê zilama çêtir e. Çimkî binê re dîqat bike îrada pîrekê ji a zilam zêdetir e. Ê di dua Resûlê Ekrem aleyhîsselatu wesselam gotiye El mer'etu salihatu fî yedî reculi zalim fewa garîbun. Pîreka Musulman, pîreka baş di destê mêrê zalim de xerîb e. Ha gureva xizmeta zilam çi ye? A a pîrekê çi ye? Zilam li gorî dînê îslamê ne dînê kurd û tirk û ereb û ecem û faris û her kesî. Pîrek xanima malê ye. Zilam Xulamê pîrekê ye. Yanê mecbûr e ku her îhtiyacê pîrekê pêk bîne li gorî quweta xwe. Zilam seydvan e, pîrek jî ew şuxulê ku kiriye xizmeta wî bicivîne bîne têke malê. Yanê xizmeta zilam çi ye? Xizmeta zilam ew e ku seydê bike, bi kurdî dibêjin nêçîrvan. Eynî mîna nêçîrvakê ne xizmetê bike, bîne hundir û pîre jî bela bike. Îcarê li gorî dînê Îslamê Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam ku tu dinihêrî bira kes xwe nexapîne. Dema ku Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam wefat kiriye, Heq hiqûqê îslamiyetê ji ortê rabûye hêdî hêdî heta îro hatiye. Em kelîma dawî bibêjin, însankî ku xîret tê de hebe, vîjdan û merhemet tê de hebe, însan ve însan, li gorî dînê îslamê pîrek roniya çavê însana ye. Çawa ku tozek li roniya çavê însana datîne tarî dibe û pêşiya xwe nabîne, ew kesê ku heq hiqûqê jinê jî wenda ke bi vî awa ye. Gere bi wî çavî li pîrekê binêre, ema nabê pîrekê pîrek e, nabê zilam zilam e. Çima zilam heq hiqûqê jinê nizane? Ew zilamê ku Xweda nas kiribe, pêxember nas kiribe, Quran nas kiribe, hedîsa Hezretî Muhammed nas kiribe nikare zilmê bike. Ew zilamê ku zilmê li pîreka xwe bike ji dînê Hezretî Mûsa jî, ji ê Muhammed jî, ji Hezretî Îsa jî, Hezretî Îbrahîm pêxember, Dûr e. Eleqa wî bi dûn re tune ne û nebûye însan. Çimkî heta însan kî nebe însan nikare bêje ez misilman im. Gere te ewla însan vî. Çima zilam zilmê dike? Ji ber ku ji dîn dûr e. Di dîn de zilim tune. Dema sewra ewkê Medîna Munewer ku çêkir, asayîşa wî derê Hezretê Muhammed aleyhîsselatu wesselam da destê pîrekê, hewqasa hurmet ji pîrekê re ye. Ez selam û hurmetê xwe ji we re dişînim. Ji vir heta wê derê selamê xwe ji we re dişînim. Ê ku guhdar dike jî em selam dikin.